Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Berî her tiştî em vê bêjin, Xwedê Teala evê ku di vê depremê de wefat kirine, rehmet kirine însanê misilman. Xwedê Teala wa bi rehm û kerema xwe şa ke. Xwedê ciyê wa bike cennet. Izna Xwedê em wisa umîd dikin li gorî hedîsê jî ev însan di fedla şehîda de ne. Û Xwedê Teala ê aîlê wa jî, ehlê wa jî Xwedê Teala sebrê bide wan. Xwedê mukafata wan jî mezin ke. Xwedê Teala li ser wan sehl bigerîne. Û evê ku xesara way maddî ewk jî bûye Xwedê Teala ciyê wê tije ke. Îdî ev gelek ders meriv kare ji vê ewka henê derxe. Em tev gunhê me hene, em tev masiyetê me hene, em ji Xwedê gafil bûne. Meriv gava Xwedê Teala Celle Celaluhu hij qewmekî bike, hij ya însanekî bike, Xwedê Teala ewil wan şiyar dike, Îza hebbeallahu ebden ibtelahu. Hedîse sehîh e. Di vê wextê Xwedê Teala hij însanekî bike wî îmtîhan dike, musîbeta bela tîne serê wî, xwe dixe bîra wî. Bi wan îmtîhana wî şiyar dike li ser gunehê wî. Li ser xetayê wî, li ser şaşiyê wî nakê wî dixwaze wî poşman bike, xwe dixe bîra wî nakê de. Wexta Xweda hij qewmekî jî bike hedîs heye sehîh dibê Îza ehebbeallahu qewmen ibtelahum Wexta Xwedê Teala hij qewmekî jî bike Xwedê Teala bela musîbeta tîne serê wa. Ama hinek însan hene ji musîbeta dersa derdixin jê, îbreta ew dikin derdixin. Li xetayê xwe poşman dibin, ji gunhê xwe tobe dikin, ber bi Xwedê Teala diçin, Xwedê dikeve bîra wa. Li ser musîbeta xwe jî hemd û şukrê Xwedê Xwedê Teala dikin. Ev însanê hanêkê dibe sebebê ku Xwedê Teala ji wa razî dibe û Xwedê Teala musîbetê li ser wan sehl sehl digerîne. Xwedê zerarê wan ê maddî jî manewî jî bûne Xwedê Teala ciyê wan tije dike. Ama hinek însan jî hene gafil in, xefleta wa zêde stûr e. Ji xewa xwe şiyar nabin, xwe gunehkar dikin yaxud bi hinek esbaba ve girê din weke ku ne ji teref Xwedê ve hatibe. Wî şeklê hanêkê ew jî ji xwe Xwedê Teala bi wî şeklî bi wan re miamele dike. Ev musîbet ji hinek insana re rehmet in ama ji hinek insana re jî ezab in. Însanê ku ji xefleta xwe şiyar be ber bi Xwedê here ji wan re rehmet e. Hem ê diçin şehîd in ji wan re rehmet e. Hem aîlê wanî ku dimînin jî wê musîbeta giran şikurê Xwedê Teala dikin, hemdê Xwedê Teala dikin, wê jî ji wan re dibe rehmet. Û bi wî şeklê hanêkê gelek ji her awayî ve ji wan re rehmet e. Ema însanê dî jî ê ku xafil in ji Xwedê Teala û Xwedê nakeve bîra wa û ya îmana wa tune û ya va tişta nisbetî hinek esbabê madî dikin û ew dikin ew jî ji wan re jî ezab e. Êdî li ser me teva lazim e kî em ji va tişta dersê ji xwe re bistînin. Em poşman bin ji ewka xwe xefleta xwe û em ber bi Xwedê Teala herin. Xwedê Teala kaînat milk ê wî ye, alem milkê wî ye. Xwedê Teala xwe di milkê xwe de xwe nade ji bîrkirinê. Pêşî Xwedê Teala xwe bi nimeta dixe bîra meriv. Nimeta li meriv dibarîne, dixwaze ku meriv şukurê nimetê wî bike, dixwaze xwe bi nimeta bîne bîra meriv. Wexta meriv bi nimeta meriv şiyar nebe ji xefleta xwe, meriv şukurê Xwedê Teala neke, Xwedê Teala ji bo meriv şiyar bike, Xwedê musîbeta tîne serê meriv. Bi musîbeta meriv şiyar dike, dixwaze berê meriv bide xwe. Evana rehmet in. Toqatê şefqetê ne, ê merhemetê ne. Îdî wexta meriv were ser hişê xwe ji xwe Xwedê Teala va tişta şûna wê dikare tijeke. Vî şeklê hanê îdî gelek jê jî îhtiyaciya te dî qelbê her kesî birîndar bûye. Her kes dilê wî êşiyaye ê yanî bilxase ê ku musîbet hatiye serê wa ê ku ma yanî îca de nefsê wayî mal mesel nefsê wan çûn çûne weya xwe ti madî xesara wan bûye gelek dilê wan birîndar e û musîbeta wan giran e heqîqeten jî ev musîbet ya ne weke ti musîbetê ailen jî hene ti yanî ji binî her kes çûye. Ya zarokek maye, ya şexsek maye, ya tev çûne, ya filan bûne, ya gelek yanî musîbet zehf mezin e yanî ne li gorî hed û hesabê ye. Ji ber vê gerek alimê me jî vî miletî bi tenê nehêlin. Gere werin di nav wa de bên li halê wa bipirsên, gere werin vê musîbetê bi wa re par vekin. Gereke wan li hêviya şeytana nehêlin ku şubhat serê wa de çêkin û wan ji Xwedê xafil bikin û vê musîbetê bêxine elîhiya mesela Îslamê ya bibe sebebê ku ev însanê hanê ji Xwedê dûr bibin. Çunku şeytan li piyasê digerin. Em wexta piyasê em vale bihêlin û em tije nekin û em li xelqê xwe xweyîtiyê nekin û em vê musîbetê em ji wa re îzahat nekin û li gorî eqîda Îslamê, li gorî heqîqetê em ji wa re îzahat nekin, şeytan jî wê bi wan bileyzin, wê bixwazin berê wa bidine rêne şaş ya bes sebebê ku sebir nekin ya bes sebebê xwe xwe gunehkar bikin. We ya xwe dibe sebebê ku musîbeta wan daha zêde giran bibe, dilê wan zêdetir biêşe. Tesellî lazim e, tazîye lazim e. Meriv gerek e en ê ku zêde jî karin tesellî bidine vî qewmê ha miletê xwe, zêde ê ku vî ji heqê vî îşî tên derê ulema ne. Ji ber vê gere alimê me, seydayê me, malê me, şêxê me, însanê Zana, tecrûbelî, însanê me yî îxtiyar ê ku mesela dinya dîtine gereke werin di nava însana bigerin, nav wan ewk bikin yanî ji wan re îzahat bikin yanî ber dilê wan kevin. Wexta wa însana ev însanê me şêxê xwe, alimê me, seydayê me li kêleka xwe bibînin û xwe di nav xwe de bibînin musîbeta wan sivik dibe. Dî Xwedê Teala Celle Celaluhu yanî alîkariyê bi me û miletê me re bike. Ê ku maldarê me jî gereke timayiyê nekin. Gerek ew jî bi qasî quweta xwe, bi qasî îmkanê xwe ku Xwedê Teala ew kiribe, lazim e li miletê xwe xweyîtiyê bikin, destê xwe destê alîkariya xwe yê madî dirêjî wan bikin û timayiyê nekin. Çunku ev tişt wexta meriv destê xwe bavêje însanê mexdûr di alîkariya wî de here Xwedê jî di alîkariya meriv de tê. Mesela ev însan vêga muhtac in ama em daîm muhtacê Xwedê ne. Ji ber vê daîmî her nefeseke me ji Xwedê tê. Eger Xwedê Teala alîkarî neke em nika nefesekî bistîn. Daîm em muhtacê Rebbê xwe ne. Îdî wexta em di hawara birayê xwe de herin, di hawara miletê xwe de, di hawara însanê xwe de wexta em herin em li wa xweyîtiyê bikin, madî ardimê, alîkariyê felan, timayiyê ew kê nekin gelek rojê mexdûriyetê de jî wê Xwedê di hawara meriv de were, wê meriv ji bela muhafaze bike, musîbeta muhafaze feze bike, wê musîbetê meriv sivik bike, wê def'a bela ji meriva bike. Wexta bela werin jî wê Xwedê alîkariya meriv bike, Xwedê meriv bi tenê nahêle. Bi wî şeklê hanêkê lazim e werhasî madî manewî gerek em di hewara miletê xwe de herin, li miletê xwe xweyîtiyê bikin, li însanê xwe, birayê xwe. Ev însan ê me ne, ev welat ê me ye, ev însan ê me ne, bavê me ne, birayê me ne, qewmê me ne, miletê me ne, ev welat jî ê me ye. Lazim e ji her kesî zêdetir em di hewara miletê xwe de herin, em li wa xweyîtiyê bikin, li hêviya însafa xeraba, cahila, însanê bêdîn, bêîman, bêol gerem li hêviya wan nehêlin. Xwedê selametiyê bide, Xwedê xêra we jî we jî mezin ke. Xwedê mukafata we we mezin ke. Ê ku destê xwe dirêjî vî miletê hanêkê bike Xwedê Teala qat qat mukafatê bidiyê de û Xwedê Teala ji we razî be. Weselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh. Emanetî Xwedê bin.